Hevalê Beşîr bi erebî nivîsandiye gotiye Et-taxûtu leyse mane kafir la teşrih ma la te'rif. Gotiye taxût ne mane kafir e. Tişta ku tu nizanî nebêje. Wî hevalê Beşîr wilo nivîsandiye bi erebî. Yaw taxût ê ku li ser erda Xwedê ellezî taxa. Yanî di kufrê de aşirî çûye, zêde çûye. Kafir e. Yanî qanûna Xwedê qebûl nake, şerîeta Xwedê qebûl nake, kî şerîeta Xwedê qebûl neke bû kafir. Qanûna Xwedê qebûl nake ya xwe dênê şûna ya Xwedê de. Li hember qanûna Xwedê qanûnekê çêdike. Ya bû taxût. Yê ku qanûna Xwedê qebûl neke bû kafir. Ê ew taxût jî qanûna Xwedê qebûl nake ya xwe tênê ava bû kafir û bû taxût. Her du jî eynî yanî.